Ev dorpêç herî zêde çûyîn hatina me ya Herêma Kurdistanê tê astengkirin. Ev astengî ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve li ser wargehê tê meşandin. Tê zanîn vê wargehê de jiyana xelkê me yê wargehê 90% dahata wan li ser karê ji derve yanî karkirinê ye. Wekî em bêjin diçin ji derve dixebitin ji bo pêdiviyên pêwîstiyên zarokê xwe yê malbata xwe dabîn bikin. Ev yek ji ber ku hatiye astengkirin bandorekê wî pir nerênî li ser xwendekarên me çêbûye. Wek xwendekar pêdiviyên wî yên jiyanî yên rojane yên dibistanê em bêjin alî kirîna qirtasiyeyên xwendevanên me her wiha cil û berkên xwendevanên me ewane ji ber ku xebatên çûyîna ji derve hatiye astengkirin malbatê me di pêkanîna van xizmetane ji bo zarokên xwe ji bo bidin xwendin zoriyek dikêşînin. Ev dorpêça ku li ser wargehê hatî pêkanîn yan jî heta niha berdewam e tê pêkanîn, rastî ne di nav netewî de ne di hiqûqê de ne di qanûna tu cihan de tiştek bi vî rengî nîne. Bê sedem, bê ku sedemek bê nîşakirin rêgirî li xelkekê sivîl taybet koçber bi vî rengî em rû bi rû ne. Rastî daxuyaniya birêz parêzgerê Hewlêrê Fersad Sofî min ev rojên derbas bî me guhdar kir. Dibêje ti dorpêçek wisa li ser wargehê nîne. Em ji banî dikîn birêz Sofî. Em dibêjin bila heyetekê çêbike. Bila heyetekê ji ji kîjan saziyê dibe pirsgirêk nîne. Dikare ji em bêjin saziyên girêdayî perwerdê jî çêbike. Bila bên bên lêkolîn bikin, bibînin, cih de bibînin. Taybet perwerde li wargehê tê meşandin. Em belkî em wek perwerde zêdetir beşê perwerdeyê li vê derê bigirin dest. Bila bên cih de bişopînin yanî ev hatinûçûyîn, ev dorpêça li ser wargehê heye yan nîne bila bi xwe bibînin, bila bi çavê xwe bibînin, bila ji gel pirsyar bikin, bila ji xwendekaran pirsyar bikin, bila zorî zehmetiyên ku xwendevanên me dikêşin ji ber sedema girtina rê bila ew komîte yan jî ew komîsyon bila bi xwe xwe ji xwendevanan pirs bikin. Wê demê wê ev bi xwe jî maf bidin me. Tiştê em dixwazî bêjîn ev sê mih û nîv nêzîkî çar meha ye embargo gir ser wargehê ye. Belkî çend hewldanê me çêbûn wek meclisa wargehê wek gelê wargehê hikmeta herêmê re em vê pirsgirêkê embargoyê rê û rêbazên diyalogê çareser bikîn. Eman malesef heta nihuş hikmeta herêmê bersivek nehatiye. Em wek wargeh, em wek gelê wargehê ev 26 sal e em ê li Herêma Kurdistanê li Iraqê jiyan dikîn. Heta nihu em wek gelê Mexmûr em nebîne pirsgirêk ji bo Iraqê, ji bo hikmeta Herêma Kurdistanê. Vê dema dawiyê de Waliyê Hewlêrê hat guhortin, birêz Newzet Hadî erka wî dawî hat, Firset Sofî ket cihê wî. Daxuyaniyek da, dibêje çi ambargo li ser wargehê tune ye, çi pirsgirêkê wargehê rê tune ye. Bes em dibêjîn birêz Firset Sofî bila Kerem kir rojekê ew xwe bê sayterê bizane wes'ê wargehê çi ye. Ev xelkê me çawa diçi Hewlêrê û dê. Xeberê qeymeqamê Mexmûr jî jê heye, xeberê asayîşê jî jê heye, hemû jê heye. Yanî bila bizanin ev gel çawa jiyan dike. Çend. Mesûlê wan ên heyî, yên hikmetê, yên hizba hemû jî xeberê wan jê heye. Yanî tiştê em dixwazî bêjîn vê demê dawiyê de ji bo gelê Kurd şermek mezin e rê li ser gelê Kurd bê girtin. Yanî ser birayê wî yê Kurd rê bên girtin. Em vê dibêjîn. Ji demek dî pêşî demekê gelek ev pirsgirêka rê bê çareserkirin. Pirsgirêkek hebe em dixwazîn li hikûmeta Herêma Kurdistanê re çareser bikîn. Yanî em dixwazîn wek gelê wargehê deriyê me li ber hemû hizbên Başûrê Kurdistanê vekirî ye. Em dixwazîn ew ji deriyê xwe vekin, em wek gelê wargehê, wek rihspiyên wargehê, wek nûnerên wargehê biçîn Hewlêrê, biçîn Silêmaniyê, biçîn Parlamena Herêmê vê pirsgirêk. Eve nêzîkî teqrîben yekî çor heyvan eve mesela rêk sema qutkî yê name wekî endomikî şoredorê wargeha Mexmûrê rastî jî nam hinek qewî zorê dibînîn nam hinek qewî zehmetî dibînîn. Rojane belkî hemî eksîgîn ma çê dibin kêmê qusîn ma hemû wekî wargedeyê şoredorê çê dibin. Em hinek qewî zehmetî dibînîn astengî dibînîn heta porç yek porçeke em bêjin em ê înî du roj sê roj em pêve mijîl bî ji bona em xwe noçîn rêk nînin em biçî hîviya xelkê ve ye em pora dê xelkê çi qede mesela cone xela têne cone rast têne cone fiyat ke ew fiyatê em bêjin du di neqlûyîstî we têne ten rastî jî em gelek zehmet e em gelek zorî dibînî wekî şaredorî ev înşallah ev rêgê em hêvî ne ev birên ku vi rêgê li me vakenî ve edî bikin wolî Erbîl dibêjitin mesa me rêk ne ku bilo wolî bitin eve pirs bi çon mesa wekî wolî ge xeberî wî jê nevetin çon xeberî wî jê nî çon în kor dikitin ma eve çiya heyve kî nexweş ki dahîl heta em nexweşî ki tenê ey nexweşî ey nexweş bekî çi tosto here eydî de heta em ê nexweşî kî xwe tenê xwendevan eynê wesona bêjim bêjim emele ya wanê êdî ge ji xwe îco kes tu şixulî tu pere tu edî nînin eve serê zivistan ye ne goz ge ne zirox ge ne pore ge ne tişti ge 13 hezar însan ma 13 hezar însan ma ra dê vaxijîtin lozim mesela tiştik hevit pore ge heve goz ge heve tiştik heve pê jiyan bikin. Dermanê di du dişandina nexweşan. Mêvan tên ji Ewropa tên dixwazin ji min re bibin alîkar. Li seytere tên rawestandin. Ne yanî rawestandin normal e. Îşê xwe normal dikin ew dikin ema derbas nabin. Ruhma vîzayê wan hebe. Ruhme kar yanî pasaporta wan derbasdar e. Hemû tiştekî fermî ye. Di vê de derbas nabin. Hemin pes nekirine ew mêvanane çûne heya Çûn heya parlamenê, çûn heya wezaretê, mektûbeke fermî anîne û dîsa ew zilamê ew ew erkdarê li li seytera ji wan re got fermanê siyasî siyasetmendar e bo man derbasna derbasdar nîne, ê me fermanê askerî ye û em we derbas nakin. Yanî di vê rewşê de ez bawer dikim valî birêz valî Hewlêrê ji rewşa xwe ne agahidar e. Yanî di vir de çend nexweş wekû mesela yekê destê xwe şikest. Şikestî bû lazim e were ameliyat kirin ji bo ew ke hestê were berhev derbas nekirine. Di du jineke hamîle bû lazim e were Ameliyat kirin, berê vîna jî ji bo minalbûn ameliyat bû. Vê carê derbas nekirin. Heya zarok nêzîkê vî de nemirî ji xwe nedihêştin derbas bin. Yekê di rê de zarok çêbû ji ber ku bi saetan li ser seyte re hatiye hêştin. Alî din Jineke bi nezîf me sê çar cara şandiye heya carekê derbas bû. Artık rewşa vî wisa xeternak bû êdî zehtê heşt bi pênc bû. Yanî me ewlî neçar mam çend çend serû min pê ve pê ve bikin heya bikarê derbas bibe. Yanî wisa bi vî rengî nêzîkbûneke heye û yanî Ser vê tê gotin Hewlêr. Ji bo Mexmûr vekiriye ne rast e. Ê ji bo qezayê Mexmûr erê xelkê Mexmûr serbest diçê û tê ema ji bo penaberên kampa Mexmûr ewan derbasdar nîn.